Di dema ku piraniya çavê cîhanê li ser Kongresa Emrîkî ye, li Koşka Spî jî bi lez karê veguhestina alavê mala Serok Obama dibe û pêşwazîkirina mala Serokê nû Trump ku divê di pênc demjimêra de bê qedandin. Koşka Spî ne cihekî biçûk e, ew ji sê qatan pêk tê ku tê de 132 ode hene. Qata jêrîn giştî ye ji bo pêşwazîkirina xelkê û mêvana ye, lê belê qata navîn û a jorîn ji bo mala Serok e ku ew ji 16 odeyê xewê û 35 serşok û destşoyan pêk tê û oda rûniştin û a metbexê ew li nêzî 20,000 fîtê çarkoçe ye. Emiral Stephen Rochon berpirsê veguhestina alavên Serok George Bush û Obama bû. Wisa dibêje. Kamyonek heye li aliyê başûr û ya din rûyê wê li bakur e û amade ne bo veguhastina alavan bo kamyoneka dî li ber dem Koçka Spî ye. Kathy Andersonê nivîskara pirtûka Daniştivan dibêje, veguhezîna alavan di 8ê sibê de dest pê dike ta 10:30ê wê rojê ku serok xatirxwaziyê ji Koşka Spî dike. Butlers, maids. Di hundirê Koşka Spî de her kes divê alîkariya karê barkirinê bike. Ji yên xwarinê çêdikin ta yên guhdana bi bexçê û gulan dikin. Ji ber rewşa ewlehiyê nikarin karkeran ji derve bînin bo barkirinê. Divê her tişt serrast be di demê ku mala serok bibe Koşka Spî, ji firçê didanan ta pêçandina cilin wan. I sent out a questionnaire. Min lêsteka daxwaza şand bo tîma karê hilbijartinan ka çi şampû yan sabûn yan alavên dî dixwazin. Serok Obama kêm tişt xwestin piştî ku ew hate Koşka Spî. Serkê ava serşokê, cihê basketbolê û hêlan bo her du keçê xwe Sasha û Malia yê ku Trump nexwest ku wan bihêle. Berpirsa veguhezîna mala Bush Anita McBride dibêje ev roj rojeke hestiyar e bo her du aliyan. It can be an overwhelming Dibe ku ew hestiyareke xurt be di dema ku dikeve vê cihê dîrokî de, lê bi demê re rewşa te tê gortin û ew dibe mala te. Anita me bir cihekî antîka navdar di nava Washington de ku Laura Bush pir hezkiriyê wî cihî bû ku gelek tiştê hunerî û antîke tê de hene. Ji kertên vexwendinê wêneyên seroka tevî tabloyên balkêş mîna tabloya John F. Kennedy serokê Amerîka yê berê. Ev dexil vedigere serokê duyem yê Amerîka John Adams. Koşka Spî mîna mozexaneyekê ye. Her serokekî nû dixwaze bi awayê xwe tiştên xwe di hundirê wê de bicî bike, bide û rengê xwe bide ser Koşka Spî.